Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, Mezlûm Ebdî di derbarê gef û tehdîdên Tirkiyê de li ser Rojavayê Kurdistanê û helwesta hikûmeta nû ya Şamê li hemberî Kurdan ji rojnameya Brîtanî The World de axifî. Mezlûm Ebdî got, Zanyariyên wan hene ku DAIŞ xwe ji bo êrişa li ser kamp û zindanên DAIŞ'ê li Rojavayê Kurdistanê amade dike. Mijûlbûna hêzên me dibêje bi parastina herêmê re ji êrişên Tirkiyê bandorê tesîrê li ser parastina kamp û zindanên DAIŞ'ê dike. Em bi hêvî ne berpirsên Amerîkî zextê li Tirkiyê bikin ku êrişî Kobanê neke got. Her wiha diyar kir ku wan li gel Amerîka ji Kobanê dest bi têkdana DAIŞ'ê kirin, DAIŞ tune kirin û erkê exlaqî ye dibêje ku Amerîka Kobanê biparêze. Dibêje, Em dixwazin li gel Tirkiyê bigihên rêkeftina agirbesteke herdemî. Mezlûm Ebdî got, helwesta rêveberiya nû ya Şamê erênî ye û ew pêşwaziyê li wan helwestan dikin. Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk dibêje, pêwîst e Kurd mafên xwe yên destûrî bi dest xwe ve bînin. Wezîrê Derve yê Amerîka Antony Blinken di derbarê rewşa Sûriyê de û çare Nivîsa hêzên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê got, Divê hevpeymanên wan ku li gel wan şerê DAIŞ'ê kirine, mebesta wî hêzên Kurdî ye, li ser karê xwe bin, karê xwe berdewam bikin. Wezîrê Derve yê Amerîka di wê baweriyê de ye ku eger Donald Trump bibe serokê Amerîka, ji xwe bûye serokê Amerîka, meha yekê dest bi kar dike, Dibêje ew ê rê nede careke din DAIŞ li Sûriyê serî rake. Blinken dibêje pêwîst e hevpeymanên wan yên li dijî DAIŞ'ê li ser karê xwe berdewam bin. President Trump will have a strong incentive. Ez bawer im Serok Trump wê hewl bide piştrast be ji wê yekê ku rê nede car din DAIŞ li Sûriyê derkeve. Baştirîn rê jî ji bo piştrastbûn li bicîhbûna vê armancê hêlana hêza pêwîst yan jî hevbeşên me yên ku kar li gel me kiriye bikarin li karên xwe berdewam bin. Her wiha hewla piştgiriya Sûriyê bikin di projeya avakirina Sûriyeyeke nû û baştir de. Endamê Kongresa Amerîka John Kennedy bang li Erdogan kir, got, Divê ji Kurd dev ji Kurdan berde, Kurd mirovên hêja ne got, hejmara wan bêhtirî 40 milyon kes in, Kurd li Tirkiye, Îran, Iraq û Sûriyê dijîn. Kennedy ji Erdogan re dibêje, Kurd neteweyekî cuda ne, miletekî bê dewlet in, li seranserê cîhanê belav bûne. Kurd dostên Amerîka ne, ez gotinên wî dibêjim. Kurdan bi Amerîka re şerê DAIŞ'ê kirin û DAIŞ şikandin. Kesên ku herî zêde alîkariya Amerîka kirin ji bo hilweşandina DAIŞ'ê Kurd bûn. Kongresmenê Amerîkî Kennedy got, Niha Birêz Erdogan leşker, tank û çek li ser sînorê Tirkiye û Sûriyê bicî kirine û Kurdan tehdîd dike. Dostên me yên Kurd ditirsin ku Birêz Erdogan, ev Kennedy dibêje, ji ber kîna xwe ya li hemberî Kurdan êrişî wan bike. Kurd li Bakur û Rojhilatê Sûriyê pir bi aramî dijîn niha. Ji ber vê yekê Peyama min ji bo Serok Erdogan ev e, êrişî Kurdên Sûriyê neke. John Kennedy, Kongresmenê Amerîkî ev gotin kirin. President Erdogan, the distinguished President of Turkey. Serokkomarê Tirkiyeyê rêzdar, dev ji Kurdan berde, dev ji Kurda berdin. Kurd weke hûn jî dizanin birêz Serok, mirovên hêja ne. Dibe ku li seranserî cîhanê sîh 40 milyon Kurd hebin. Hinekên ku em li vir li Amerîkayê wan hene em bi wan bi kêfxweş in. Bi piranî li Tirkiyê ne, li Îranê ne, Bakurê Iraqê û Sûriyê. Kurd neteweke cuda ne. Ew bê dewlet in. Ji ber ku li seranserî cîhanê belav bûne. Kurd dostên Amerîkayê ne. Ji ber ku DAIŞ hebû li Rojhilata Navîn xîlafeta xwe ava kiribû. Ew ji bo welatekî peyveke xweş bû. Li Rojhilata Navîn welatê xwe ava kiribûn. Amerîka û welatên din pişta wan xistin. Me DAIŞ îmha kir. Ew hîn li wir in. Lê me xîlafeta wan hilwişand. Yên ku herî zêde alîkariya me kirin, berpirsiyariya herî zêde ya tunekirina DAIŞ'ê Kurd bûn. Di têkbirina DAIŞ'ê de li Rojhilata Navîn me kêmtir 20 Emrîkiyan canê xwe ji dest dan. Hevalên me yên Kurd ji 10,000 zêdetir winda kirin. 10,000 bi me re şer kirin. Zêdeyî 30,000 Kurd birîndar bûne. Bêyî Kurdan DAIŞ wê hîn li wir bana. Niha Birêz Erdogan Serokkomarê Tirkiyê ji Kurdan hez nake. Ez naçim nav çima. Mafê wî heye ku raya xwe bide. Lê niha Birêz Erdogan leşker û tank û çek li ser sînorê Tirkiye û Sûriyê bi cih kirine. Weke ku em dizanin dawî li gelê Sûriyê têr kirin. Têkçûna Esed li Sûriyê ne ji bo Îsraîlê bûye. Birêz Erdogan li Tirkiyê ez ditirsim ku ew ê Sûriyê dagir bike. Ez wî tiştî sûcdar nakim. Lê ez ditirsim ku ew wisa be. Ji ber ku îstixbarata me heye ku gelek leşker û gelek tank û gelek amûr û gelek çek hene ku niha li ser sînorê di navbera Tirkiye û Sûriyê hatine bicihkirin û dostên me yên Kurd jî ditirsin ku Erdogan ji ber kîna xwe ya li hember Kurdan êrîşî wan bike. Kurd li Bakur Rojhilatê Sûriyê pir bi aramî dijîn. Ji ber vê yekê peyama min îro Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan e. Ez naxwazim bi kar û barên welatê we re mijûl bibim lê vê yekê nekin, dev ji Kurdan berdin, dest ji gelê Sûriyê berdin. Niha pirsgirêkên Tirkiyê hene, divê Tirkiye bibe dostê me. Tirkiye endama NATO ye, di van demên dawî de wekû hevalên me tevnagerin. Pirsgirêkên Tirkiyê hene, rêjeya Enflasyonê, Em dibînin ku rêjeya enflasyonê li Amerîkayê jî zêdetir e. Li Tirkiyê nêzîkî 50% ye. Hin kes bawer in ku ev di pêşketinê de ye. Enflasyona wan di navbera 40 û 50 de ye. Eger hûn êrîşî Sûriyê bikin, mûyek bi serê Kurdan de bixin, ez ê ji vê Kongresa Amerîkî tiştekî bixwazim û cezayên me jî dê alîkariya aboriya Tirkiyê nekin. Ez naxwazim wisa bibe. Wezîrê Derve yê Tirkiye Hakan Fidan dibêje eger rêveberiya nû ya Şamê pirsa YPG û HSD û hêzên çekdarî yên Kurdan çareser bike, pêwîst nake Tirkiye êriş bike. Fidan di hevpeyvîneke xwe de got tu sedemek, tu sebebek tune ye ku wan neçar bike ku li Sûriyê êrişî hêzên Kurdî bikin. Eger, yanî şertekî datîne, berpirsên Sûriya nû bi riyeke rast Wan grûpan hel bikin ku li cem Enqerê terorîst in. Fîdan got niha desthilatdariyeke nû li Sûriyê heye û hebûna wan grûpan Şamê jî dilgiran dike.